Keç û xortên aware û penaber û xwecihên Duhok, bi muzîk û stranan projek civakî di navbera tev ol û pêkhateyên Herêma Kurdistanê peyda dikin. Rêkxirawa UPP ya Îtalî di projeyê xwe yê bi navê Pirek bo Aştiyê harîkariya van keç û xorta kiriye ji bo fêrbûna muzîk û stranan. Wekî hin zanîn grûpê me mişext gel grûpê Çilkezî xwe dehs kir vê çarşembe di me konsertek hebû li Parka Newroz. Wek rêkxiraw ku taybet ev meşrûe meşrûeyê Fursa ku tabeî rêkxirawa UPP ya Îtalî ye. Meşrûeyê Fursa terkîzê diket ser genca û tetwîra genca meharatê wan xîlalî hemî biwara de meselen çi aliyê tetwîrî bît, terfîhî bît, telîmî bît, luxet bît, luxeta îngilîziyê, musîqa, mesreh, îlam. Me terkîza danaye ser va hemî tişta û hizra me ya esasî jî ew e ku pêkvejiyanê pêkveçêkê. Grûpa Çilkezî bi aletê defê û grûpa Mişext bi aletên muzîkê yên cuda cuda bi hev re stranên kurdî yên gelerî cardî nû dikin û bi şêwazek akademî pêşkêşî civakî dikin. Rastî bi dîtina min em weka grûpê Çilkezî hemû keçik ji ber ke keçê ji berî niha zilm û zordariyeke a dûr û dirêj dîtiye. Lazim e keçi jî xwe pêş bêxê bi tiştekî û vî ew tişt jî aletên mosîqe a defê. Def jî berev nemanê çû ava geleke naxuya bû dengê wê nebû. Ev tişt herdo keç û def pêk ve murtebit in, herdo di pêş kevin. Dîtina min jin rolê wê gelekî girîng e ku beşdarî van konserta be, van grûpna be. Ev grûpê Mişext an jî grûpê Çilkezî her du girîng in ku kiçik û jin beşdar bin. Çimkî ew jin ew derfetek heye ku jin tiştê dilê xwe bêjê û ew jî tiştekî muhim e ku ji bo kişarasandî ye yani tiştekî hedarî ye ku jin tiştê dilê xwe bêjê û hestê xwe bi awakî musîqî nazik delal derxînê. Selam Balayî Dengê Emrîka, Duhok.